dikare heta dawiyê bimeşe. Divê bandora wê ya li ser jiyan û aştiyê were berçavgirtin û yek nû bê afirandin. Jin nîşandan jinê bi jinê ji pirsgirêkên we ya çîktafîkê hebe, gund û çîktafîkê ne. Bi rêxistina wisa encama encex werin derbaskirin. Bi hêza xwe ya cewherî ve. Em bikim bila jin û zarokan perwerde bikin, bila xwendin û nivîsandinê ziman û zimanê wan zimanê kurdî nîşanî wan bikin. Her yek ji wan bila. Û derbeyê mezin li rejîma zordest a Îranê xist û jiyan teqez kir ku vîna gelê Kurd. Çawa, malbatekî çawa, em nik jiyanekî çawa dixwazin werin kirin. Pêwîst e dîroka jinê ya heta roja me û. Ey gerek bê rexnekirin û xwe xwe pê bibînin. Ez jî ji bo îro tecrîda li ser Rêber Apo, tecrîd li ser tecrîdê ev kes sala sisiya de ti agahiya me ji Rêber Apo tune ye, çawa jiyan dike û gelek tewaqê jî me şandin ji CPT re û ji dewletê Ewropî re. Em Rastiya serokatiya xwe, wed'ê serokatiya xwe em dixwazin nas bikin. Nava cîhanê tevayî bûye. Ji ber ku Partiya Şehîda Partiya Şîrana ye. Li ser wê asasî wekî jin em bi demîr û wijdan tev bigerin. Wekî ku Rêber Apo tişta ku ji me re danî xuyanîkirin em li ser wê hedefî bimeşin wê gelekî baş bê. Ji ber ku Rojhilata Navîn îro hemî ketiyê lîkolînê dê, her kes hesabê xwe dike. Îro tu diherî Tirkiyeyê di derheqê Selhedîn de îro ceza hat birîn 40 sal. Gotinê heval Selhedîn gotinên pîroz in, dibêjin miletê me, malbata me. Wextê ku ceza li min hatî birîn manayê serkeftinên giring wê çêbibin. Kongra me temamayê. Heval ê wek rewşa siyasî, wek rewşa siyasî wek ana şerê ku Tirk hero tehdîdê dide me, rastî şerekî berfireh dibê ez ê bînim ser gerîla jî ser Rojava jî. Yanî em harîsîriyê xwe her tiştî bikin, hey şer çêbibû hey nebijî ama wê şer teqze çêbibe. Xwe îro li bajarê Qamişlo civînekî berfirehî hate lidarxistin ji bo meclîsê jin yê PYD'ê. Ji xwe armancê me jî ji vê civînê ji bo heziriya kongir bû. Hejmara tevlî civînê bû nêzî 300 jina tevlî bûn. Him hevalê me nî taxa weke endamê PYD'ê tevlî bûn, him hevalê me nî belda bûn, hevalê me nî saziya dê cihê xwe di nava kar û xebatê PYD'ê dimeşandin û him jê jî malbatê şehîda kongresa jî tê hazir bûn. Rastî jî civîna me saet 10 dest pê kir bi xwendina perspektîfê Rêber Apo hate xwendin. Piştre jî rapora du sala hate xwendin. Kar û xebatê ku du sala hatibû meşandin hatibû kirin. Di wê dekê her tişt hate zelakirin û hate xwendin. Bi piştre jî nîqaşên rewşa siyasî hate kirin. Piştî nîqaşên rewşa siyasî jî ji xwe nîqaşên rewşa rêxistinî hate kirin. Ji ber rastî jî em bêjin wekî Partiya PYD Partiya Şehîdan tê naskirin di 2003 de hate avakirin heta roja îro. Rastî jî jinan rola herî mezin, herî sereke jî di nava kar û xebatê PYD'ê de da meşandin û heta roja îro jî ew kar û xebatê meşandin. Ji ber rastî jî bi çawa jinên gembêjin di nava şoreşê de bi taybet li gorî fikir û felsefa Rêber Apo xwe nas kir û îrada xwe nas kir û xwe di civatê tevayî jî kir da isbat kirin û di hemû qadan jî cihê xwe digirt. Rastî jî ev ne hindik û bi taybet jî di rojekê îro li hemberî hemû êrîş û siyasetekî ser me tê meşandin jî rastî jî civînekî wilo hate lidarxistin ev xwe serkeftinekî pir mezin e. Ji ber ku rastî jî kar û xebatê hate meşandin em bêjin ev du sal hate meşandin me wekî jina bi taybet wekî hereketa jin me li ser fikr û felsefa Rêber Apo me kayî bû em bibin xwedî îrade û xwedî sekinekî pir mezin. Ji ber di her kar û xebatekî de heger me re ne xwedî bingehek û nirxekî pir mezin bi xwedî îradeyekî pir mezin bi me re nikare kar û xebatê xwe bidin meşandin. Ji ber vê yekê jî bi taybet wekî hereketa jin em wê sozê didin ku em asta tekoşîna xwe bilind bikin. Çi dibe bela bibe temenê wê çi be em ê ti carî di dilî jiyan nekin. Û me tu car jî bêîrade nebin ji ber bi saya xwîna şehîda, bi saya fikir û felsefa Rêber Apo, bi saya berxwedana gerîla Gulçayê azad tê meşandin, me karîbû bi salên dirêj bibin xwedî şoreşekê em darxînin û me şoreşê jî biparêzin jî û heta astekê jî bi rastî jî me karîbû em roj bi roj serkeftinê pir mezin jî bînin holê. Rast e em bêjin siyasetên pir cuda ser me tê meşandin, rojane êrîşên hewayî tê kirin, bi taybet hereketa jin tê hedefkirin, em bêjin pêşengê civakê tê hedefkirin. Em bêjin bi salên dirêj Rêber Apo di nava komployeke navnetewî de û tecrîd hundirê tecrîdê tê dubarekirin, tê nûkirin. Lê ema rastî jî vî gelî jî bêîrade nebû, gav jî li paş navêt û di dilî jî jiyan nekir. Ji ber ku me destpêkê jî got eger însan xwedî xwestek û xwedî nerîn û xwedî sekir be, xwedî armancekî pir mezin bin, zaten wê li hemberî hemû êrîş û hemû siyaseta jî wê karî bi li ber xwe bidin. Em jî wê sozê didin Rêber Apo, em wê sozê didin jî hemû şehîdê Tevgera Azadiyê, em wê sozê jî didin berxwedana çiyayên azad ku di her demê de di her wextê de jî wekî hereketa jin bê çawa hatî naskirin bûyî metirsînekî pir mezin di dilê dijmin de, em wê sozê didin jî ku em destkeftiyê şoreşa xwe biparêzin, em destkeftiyê şehîda biparêzin û em xwedî li şoreşa xwe derkevin û çi dibe bela bibe temenê wê çi be em ê ti carî jî di dilî jiyan nekin, em ê ti carî jî bêîrade nebin. Em ê di her demê di her wextê de jî asta tekoşîna xwe bilind bikin û em ê çalakiya xwe jî berdewam bikin û çi kar û xebatê li pêşiya me bê xwestin jî em ê li gorî wilo jî bi erkê xwe jî birabin. Perwerdeya xwe kûr bikin. Wê zilam. Din ve jinê Kurd li Îranê li Îranê nasîne ku ew dikare li himberî. Xebatên çandê û ji nû ve ava kirina gundan bisekinin.